Ji bernama Cîhanê Roj Baş temaşevanên hêja du mîvanê me hene. Xeyrî Çelîk li stûdyoyê, mamoste bi xêr hatî. Husên Ömer amade niha bi me re ye. Mamoste bi xêr hatî. Mamoste Husên em te dest pê bikin hema li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê em dizanin krîz li ser krîzan derdikevin. Gelo Têkiliya Rêveberiya Xweser bi Rêveberiya Demkî ya Şamê re niha di kîjan aste de ye? Îro daxuyaniyek Rêveberiya Xweser derket, hilbijartinan nas nake, hilbijartinên ku niha têne amadekirin ya Şamê û bang li cîhanê dike hûn jî nas nekin. Tu dikarî ji me re meselê hinekî zah bikî rewş çi ye niha? Belê, ji xwe wek hûn dizanin berî çend meha di dehê Adarê de hevpeymanek di navbera General Mazlûm Ebdî û û Colanî de çêbî Serokê Sûriyê Nuh bila em nav lê bikin yê demikî. Ev hevpeymanî heşt xal tê de hatibîn eşkerekirin. Yanî ew xal jî gelek cara Ser Stêrk TV ser hatiye axaftin. Di van xalan de yek jê jî meselê naskirina mafên Kurda tê de hebî, naskirina mafên kesên dî di hundir Sûrî de tê de hebî. Lê piştî wê hevpeymaniye heta niho tiştek ji wan xalan nehate pêkhatin. Her çiqasî Xweseriya Demokratîk û Hêzên Sûriya Demokratîk gelek hewl dan Bi hikûmetê re çend cara civiyan, bi wan re danûstandin kirin, bi bi navberiya navdewletî Amerîka û Fransa û Brîtanya lê mixabin serhişkiya Şamê piştgiriya Hakan Fîdan yê min ez Hakan Fîdan dibînim serokê Sûrî. Kesê dî serokê Sûrî nîne bi rastî xêr Hakan Fîdan ew e yê ku emro telîmata didê Yê ku her tiştî îro di Sûrî de didê meşandin û wek hûn jî dizanin Hakan Fîdan kesekî gelkî dijmintayiya miletê Kurd, heyîna miletê Kurd dike. Ji bo yekê di wir de jî astengiyên pir mezin çêdike. Rejîm jî zeîf e, rejîm jî xwe bi kesî nikare bigire rejîma nû ya Sûrî. Rejîmekî tundrew e, rejîmekî berê Di lîsta terorê ya navnetewî de ye heta niho jî sêr bê dinyayê nerakiriye. Heta Amerîka bi xwe hîn temametî ji lîsta xwe nederêxistiye. Evê rejîmê nikarê bêçare ye ji bo yekê şêwirmendên Hakan Fîdan yê li cem wa her tiştî bi wa didê kirin. Niha vê dema dawiyê xwestin hilbijartina bi nav lehîstokekê hilbijartinên perlemanê çêkin, nav lêkirine perleman. Wê serî sadê sih reîsê dewletê yê demikî Colanî wê wa yanî derêxî wa bi nav bikê bê hilbijartin û nûka jî serê sadê heftî ji xwe ve wê hilbijartinek çêbê lê herêmên wek Swêda, herêmên Xweseriya Demokratîk yê Kurda û û Ereba û miletên dîn yê hevbeş aliyê Bakur û Rojhilat jê derê xistin dibêjin sedem çi ye sedem ji ber ewlekarî di herêma de tune ye. Tişta herî balkêş ev e ku deverên herî ewlekarî tê de heyî herî rûniştina levhatinê tê de heyî bi rastî devera devera Xweseriya Demokratîk e ya ku Kurd serkêşiya wê dikin. Devera Swêda jî niho di hundir Swêda bi xwe de aramî bêhtir Şamê û deverên dî yê bin desthilatdariya Colanî de heye. Lê ew ji xwe re kirin hêncet. Ew hênceta hinê jî ji yanî ez bawer dikim ji ber ku ewa dizanî Xweseriya Demokratîk ji xwe nahêlê ev hilbijartin di herêmên wan de çêbibin. Ji ber hilbijartinên ne asayî ne tu ne dibin sehekî destûrekî yan jî em bêjin rêzina rêz zagonekî ku mileta teva nas dike yan ku bibê bingehek ji bo Sûriya nuhe ne dibin wê sehê de vê wê hilbijartinê dikin dixwazin bidin xuyakirin ji dinyayê re wek kongreyên netewî yê çêkirîn wek nizanim gelek tişt çêkirin yek ji wa jî tu asayiya wê tune di aliyê zagonî de dixwazin vê jî bi wî rengî bikin ji bo ji xelkê re bidin xuyakirin yan ji hêzên navnetewî re bidin xuyakirin ve em tişt nê demokratîk dikin bê navê demokratiyê ev jî cihê yanî balkêşiye heta niho rayedarên Sûrî yek ji wa gotina demokrasiyê devê we re nederketiye ji ber ku tundrewê îslamî ne ew dijî demokratiyetê ne û ji xwe ev jî li aliyê xweseriya demokratîk hat baş bî di nêrîna min de ku. Ev hilbijartin heger bikin lê dîsa bi kurtayî ez ê bêjim ew xwe wê newêribin vê hilbijartina bikin. Ji ber ku va hilbijartina bikin ew piştgiriya navnetewî ya ya mayî ji Colanî re û ji hikûmeta wa re ez bar dikim ew ji yekên bibê ji ber wê werê xuyakirin çiqa lehîstok çêdibin ev lehîstoka hilbijartina lehîstokekî ne di cihê xwe yanî wê milet pê nerabe heta piştgirên Colanî bi xwe wê zêde piştgiriya wî di vî alî de nakin ji ber ku heta niho lev nekirine yanî di gerek devera de Colanî Heta nû nekariye bidê xuyakirin kesên berendamê va hilbijartina. Mesela deverekî wek Hemayê, Humsê, deverên dî de ji ber ku niho meselê eşîrtiya derîxin, meselê nizanim çi kesên xwedî xwedî ew derîxin, lev nakin kiyê bibe berendam heta niho di wandayînek di wî ewî de heye. Ez bar dikim ew xwe jî wê di demê pêş de wê daxuyaniyekî derêxin va hilbijartina bi şûn de bidin ji ber ku nikarin li ser erdê pêk bînin. Ji bo yekê bi kurtayî ez dibêjim ev tişta hanî yanî ji bo berjewendiyê xweseriya demokratîk ji bo berjewendiyê miletê Sûrî naskirina vê tiştê yan jî derxistina vê lehîstokê feydekî wê demê pêş de pir mezin bidî. Xweseriya demokratîk îlkê wê yan jî daxuyaniyê wê ji xwe xuyayî ne. Heta niho ji wa daxuyaniya nayê xwarê. Tişta ku balkêş niho çêdibe êdî Amerîka jî daxuyaniyên xweseriya demokratîk ku duh û pêr û berî demekî hêdî hêdî xuya dikin ku piştgiriyê didiyê de berî niho ji re yan navnetewî re yan giştî re dihate xuyakirin ku piştgiriya Colanî dike li hember xweseriya demokratîk lê va çend rojê dawiyê ev tişt berova jî tê xuyakirin ku piştgirtîk baş êdî ji daxuya yanî xwestekên xweseriya demokratîk yek navendiya siyasî ya ku xweseriya demokratîk dir û dixwaze Amerîka hêdî hêdî piştgiriyê digirê ku Hesedê wek wek xwe wek laşê xwe bibê tevlî wizareta Sûrî ya parastinê bibê bimînê herêmên xwe biparêzê cihên ku tê de biparêzê ev jî hêdî hêdî tê zelalkirin cem nêrînên Amerîka di vî alî de tên zelalkirin ku piştgiriya êdî Hesedê di vê yanî xwestekê de dike. Gelek spas kam ji Xeyrî Çelik bipirsim di siyaseta Amerîkayê ya Ewropiyan de guherîn tu dibînî derheqê Rojavayê Kurdistanê de Xeyrî? Yani eger bê bîra we beriya demekê diviya bû li Parîsê bi hev bi tevlîbûna Amerîkayê nûnerên Amerîkayê civînekê bihata lidarxistin rêveberiya xweser rêveberiya xweser rêvebata kirin. Tabii ev hinek işaretan didan Lê ev pêk nehat. Yanî bi dîplomasiya Tirkiyê bi taybetî heval Huseyîn jî bal kişand ser bi bi dîplomasiya ku kirin, bazara ku kirin nehiştin ku ev pêk were. Her çiqas bû sedema nerazîbûnan jî pêk nehat. Lê bi rastî di gorî min ewekî global heye. Yanî projeyekî global heye ku hê jî Wê çi bikin tam zelal nebûye. Niha ev heftiya borî tu ji zanî gelek bûyer qewimîn. Yanî ewilî Trump ket navbera Ermenistan û Azerbaycanê peymaneke di navbera wan de çêkirin. Pişt ra bi Trump re civiya, piştî Trump bi Zelenskî re civiya. Di vê navberê de nûnerê taybet ê Amerîkayê li Rojhilata Navîn Pederson daxuyaniyekî da, got ku rewşa ewlehiya a demkî nayê wê wateyê ku ewlehiya li wê derê temam bûye. Niha em rayedarên Amerîkayê dinêrin bi rastî jî ev daxuyanî gelek têne dayîn. Herî dawî derbarê van hêzên çekdar de bi taybetî ê ku dibin desthilata HTŞ'ê de ne niha ji bo wan raporekê amade kir. Rapor jî bi piranî li ser Rojava bû yanî qirkirinê ku kiribûn, êrîşê ku kiribûn yek bi yek rêz kirin. Piştî wê Neteweyên Yekbûyî jî dona pêr dîsa raporekê ragihand vê carê derbarê Swêdayê de. Yanî esas ev tê çi wateyê? Ev tê wê wateyê ku baweriyek bi vê rêveberiyê tune ye. Lê li aliyekê jî dixwazin ku ev rêveberî êdî bi awayekî resen karibe temsîlê bike. Ji bo vê jî hinek bingeh tên amadekirin. Yek ji van jî ev hilbijartin e asas heval Husên jî balê kişand ser. Ev hilbijartin asas ne hilbijartinekî ku em dizanin e. Yani reqam belkî şaş bin, berê ez ne şaş bim heval Husên dikare min serrast bike 250 endamên meclisê hebûn lê niha wê ya daxistine 210an. Li gora vê bi amadekariya nû 70 ji wan wê Colanî bi xwe diyar bike. Ê diran jî êdî li gora herêman ji xwe got yanî rêveberiyên xweser ew alî di nav de Hesekê û Reqa û Swêda di nav de tine ye. Dîsa qismekê Elewî di nav vê hilbijartinê de tine ne. Her wiha rêgezekê din ê jî ku danîne dibêjin ku ew kesên ku bi hikûmeta Şamê re berê ya Baas re xebitîne, jê re memûrtî kirine an jî xebitîne dibêjine wana wê nikarin cih bigirin. Lê ya dûrûtî ji divira de derdikeve akrabayê Şara Colanî Farûk Erşara wezîrê karê derve yê berê bû ku niha dîsa di hikûmetê de cih digire. Yanî esas divira de sîstemekî ku li gora xwe dixwazin ava bikin. Tabii ew amadekarî gelek di vê navberê de peymana bi Îsraîlê re çêkirin, hatin li Parîsê civiyan nûnerên ê Colanî û ê Îsraîlê. Ev peyvan ev peyman jî tê payîn ku di 25 Îlonê de li Amerîkayê Washingtonê bê îmzekirin. Ev amadekarî tev di çerçoveya esas gavekê de tê kirin li gorî min. Ew jî çi ye? Yek ev hilbijartin ji bo ku karibin te mesela Colanî wê li ser navê çi here wê derê lihevhatinekê çê nebûye rêveberiyekê çê nebûye demkî her çiqas hebe jî temsîla Sûriyê nikare bike. Esas ev hilbijartin pêk were jî dîsa nikare temsîla Sûriyê bike çünkü ji siya dudoyê Sûrî ne di nav vê hilbijartinê de ye. Her çiqas bi nav ji xwe wê nav bi nav diyar bikin yanî Heval Husên jî bîr xist mesela Ji nav hinek mesela ev hinek endamên meclisê wê ji nav eşîran wê eşîr di nava xwe de eşîrê ku pêva girêdayî neqaşo wê di nava xwe de diyar bikin. Hinek ji wan di herêma di gora weke rûspî ango pêşengê gel wê di nav de jî bigirin. Evana tev ji bo pratîzekirina hikûmetê ye. Ê tabî tê tê payîn ku di Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî de jî niha plansaziya Trump ew e ku Colanî bibe û li wê derê axaftinekê bike. Li Neteweyên Yekbûyî em jî. Belê, erê erê, Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî. Niha Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî wê li ser çi navê Colanî bibe? Divê bingehekê xwe hebe. Ji bo wê li ser kaxiz be jî ez bawer im dixwazin ku tiştekê wisa bikin. Yanî rastî ez jî tev dibim. Yanî îro hikûmetekê li Şamê tune. Hikûmet li Enqereyê ye. Serokê wê jî wekî ku Heval Husên jî got Hakan Fidan. Hakan Fidan e. Ê çûna Hakan Fidan ji Enqerê zêdetir li Şamê ye. Dîsa di vê hefteya borî de me dît ku peymaneke mezin ya eskerî çêkirin di navbera Enqere û Şamê de di hikûmeta demkî de ew jî çi bû? Hemû eskeriya Sûrî wê ew ê birêxistin bikin, wê çek bidine wan, ber amûrên çekan em bêjin ê şer wê bidine wan, wê gorê jî wê perwerdehiyê bikin. Niha jî yanî ya rast tişta ku li wê derê diqewime dixwazin ku Halê hazir li gora xwesteka Tirkiyê dimeşe. Ew lihevnehatin jî li gora xwesteka Tirkiyê dimeşe lê ev jî demekê xwe heye. Yanî Mustafa Erdoğan nivîskar lêkolîner wê rojê tiştekê balkêş dikim. Mesela divê wî ew dibêje heta dawiya salê ye temenê Colanî ji ber ku ne cîhan vê vê sîstemê qebûl dike û ne jî pêkhateyên herêmê qebûl dikin. Ji bo wê jî îro pê dewam dikin lê nayê wê wateyê ku wê domdar be. Ji ber ku bingeheke bi vî awayî ne li gorî karaktera a Sûriye Sûrî kêm netew in, bi dehan netew hene, bi dehan ol û bawerî hene, pêkhate hene û evana her kes dixwaze xwe îfade bike, xwe temsîl bike. Niha daxwaza xelkê herêmê, daxwaza gelên herêmê çi ye? Hikûmete la navendê yanî hikûmeteke ademî merkezî ku dibêjin her herêmek di nava xwe de karibe xwe îfade bike, her olek karibe xwe îfade bike. Hê jî qirkirina Elewiyan dewam dike. Yanî tu hikûmetekê ava dike. Hadê te meclis ava kir, tu hê jî wana ji nedîtî va sedem jî dibe ku teror û hikûmeta Baas. Mesela Elewiya bi hikûmeta Baas tawanbar dike. Dibêje ku têkiliya wan bi hikûmeta Baasê re hebû, piştgirî didana hikûmeta Baasê. Pekî Durzî. Durzî têkiliya wan tu nikarîbûye tawanbar bikî an jî herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê herêma Rojava tu nikarîbûye we tawanbar bikî çunkî vana li ber xwe dan li hemberî wê sîstemê. Îro tu rabî bêjî ku weke terorîst tu nikarî binav bikî. Kî weke terorîst binav dike Kurdan? Tenê dewleta Tirk e. Yani îro rêveberiyekê xweser ku li hemû cîhanê tê naskirin lê ew jî li gora berjewendiyê xwe dixwazin bikar bînin. Dixwazin weke terorê nîşan bidin. Halbûkî li wê derê sîstema ku hatiye avakirin, tevgera ku li wê derê hatiye amadekirin îro ji cîhanê re bûye weke mînakek. Esas ev evana tev li gorî min Sûrî ji Xezayê nayê qutkirin. Xeza ji giştî Rojhilata Navîn nayê qutkirin. Projeyekî mezin heye, projeya enerjiyê heye. Îro dixwazin Xezayê bikin bêndera vê projeyê. Di wê çerçoveyê de Trump dixwaze Xeza temamî vala bike, ji nû ve ava bikin, di gora xwe dîzayn bikin, ava bikin. Û ev êriş ji wê derê dest pê kirin. Asas asas wexta ku êrişê wê derê kirin, teklîfek di Filistîniya kirin, xwestin ku radestî wan bikin. Filistînî razî nebûn çunkî welatê wa ye, bajarê wa ye. Em ê behsa vê mijarê jî bikin elbet. Niha peymana ku hatiye plankirin Husên Ömer di navbera Îsraîl û Sûriyê de 25 Îlonê çi digire nava xwe, tê de çi heye? Em dizanin ku qismek vê peymanê di derbarê xweseriya Swêdayê de jî qasî ku rojnamevanekî Durzû behs dike dibe erê kirine her du aliyan yani li hev kirine ku wê Durzû xweser bin li Sûriyê li Swêdayê. Agahiyê te çi ne? Di vê peymanê de çi heye? Ka pêşî em agahî bidin paşî em behsa civînên navnetewî bikin ji ber ku ew di çarçova vê peymanê de ev peyman ji ber ku li Amerîkayê tê îmzêkirin Colanî jî wê axaftinekî bike li Neteweyên Yekbûyî cara yekem ev jî tiştekî balkêş e çawa ku Xeyrî behs kir. Ya din jî gelo xeterî heye ku rêvebiriya xweser dîsa li dervê civînên navnetewî were hiştin. Niha yanî ser tiştên di navbera Îsraîl û hikûmeta Colanî de hatî kirin gelek bi renga hatiye heta niho xuya kirin lê bi rastî kes nizanê bingehê wê bi xwe heta niho çiye ser çi lev kirine li Parîsê yanî ser çi îmze kirine her du aliya. Wek tê zanîn mesela sereke yanî wek te jî gotî ser Swêda bî. Rojnamayên Îsraîl yan jî kesên li Îsraîl û Durziya Durzî herêmê yê Îsraîl dane xuyakirin ku hikûmeta şer e ser hatiye ferzkirin hikûmeta Colanî hatiye ferzkirin ser wê kerîdorekî ji Colan yanî ji Îsraîl vekin heta bigihê Swêda ev kerîdora hemî nav lê kirine kerîdora însanî yanî alîkariya însanî Aliyê dî de jî wê Swêda wek xweserîkî bi xwe bi kar bînê. Yanî wek çawa îro li herêmê Rojava xweserîk heye, bi wî rengî wê li Swêda jî ev tişta hene werê pêkanîn. Bi rastî yanî ew ê vê jî hatin xuyakirin berî du roja ez war dikim hate bihîstin ku ew tev çekdarên Grûpên çekdar yên Durziya hemiya xwe di hêzekî de navê xwe kirin Hêza Parastina Netewî. Yanî bi wî rengî xwe kirin yek. Hêz tev niho Swêda de tê hêzên ji derveyî vê hêzê neman û teva jî dît ku hecrî ew êdî serkêşiya vê hêzê dike û hemî bi emr û telîmatê wî wê rabin rûnin. Ev tişkî gelkî giring e. Ev cara yekê ye Swêda de ev tiştanê çêdibe tenê serkirdayetiyekî tê xuyakirin ji hêzê leşkerî û ji hêzê sivîl teva re. Teva ev qebûl kiriye. Ev jî ez bar dikim hazirî ji wê îtîfaqa hatî kirin li Parîsê ne. Ev îtîfaqa hinê wê werê îmzekirin nayê îmzekirin ew jî cihê şubhetê de heta niho li Washington. Ji ber ku berî çend roja Meclisa Navnetewî rûnişt yanî nekarîn te dît Sînê û Rûsya vîto Sînê vîto danî ku Colanî ji lîsta terorê ya navnetewî derêxin. Erê Trump ji ya xwe derêxistiye lê hîn lîsta navnetewî de Colanî wek kes rêxistina wî ya siyasî û eskerî hîn di lîsta navnetewî ya terorê de ne. Ji bo yekê çûna wî ya New Yorkê yan jî gotinekî bide di wir de. Belkî ew xewna Trump ya ku dixwest bike ya ku milyara pere Siûdiyê û lobiyê Tirka ser şixulî belkî ne wê pêk hatin. Lê mesela pêkhatina îtîfaqiya ser Swêdayê ez war dikim di pratîkê de hêdî hêdî wê werê pêkhatin ji ber ku komîsyonek navnetewî jî derbasî Swêda bî ji Colanê hatin ji aliyê Îsraîl ve hatin ew kerîdora ku dixwazin vekin ew wek keşfekî jê re çêkirin yanî rê dîtin ka ev Ku dê re wê kerîdorê vekin, wê bi çi rengî bê, wê çawa bê. Ev tişta hinê hêdî hêdî di pratîkê de tê kirin. Lê Colanî bi xwe wê karibê herê New York nikarê herê, Trump dikarê wî bibê, Trump dikarê bi wî re rûnê wek çawa Putin te dît ew jî kesekî ku tê xwestin ji ji mehkema yanî ya sûcdarê navnetewî lê bir Eliska û pê re rûnişt dikarê Colanî jî bibê lê nikarê wî bibê meclisa navnetewî yan jî ewa wê ku gotinekî bidê. Ev alîkî dî ye. Yê dî Ev ê zererê wê 40 yani em bêjin xweseriya demokratîk bibe heta niho tiştê tê nekirin siyaseta ku tê meşandin di rojava de siyasetekî nêrîna min de pir bi bi bingehekî xurt tê meşandin ne vê bipirsim bo pêşî li axaftina te vebe madem Amerîka jî dibêje madem rêveberiya xweser şirîgê temamê Sûriyê ye Çima wextê ku peyman bi Îsraîlê re tê morkirin Rêveberiya Xweser çima tê de cih nagire? Madem li Amerîkayê civîn tê çêkirin çima Rêveberiya Xweser tê de cih nagire? Ji ber vê yekê dibêjim gelo dîsa plan heye Rêveberiya Xweser derveyê civînên navnetewî bihêlin wextê meriv betalbûna civîna Parîsê jî digire ber çavan yanî ev xeterî heye gelo mesele ew e. Na na yani mesele ne bû rengî ez bar dikim niho Amerîka siyasetekî Amerîka her tiştekî her problemekî li halê wê danostandina ser dikê yani tenê danostandina ser dikê û dixwaze serrast bikê wê problemê çareserîkî jê re bibîne. Problema Durziya Bi vî rengî hinê xwest çareser bike. Lê kelemên li pêşiya Rojava, kelemên li pêşiya Rojava dewleta Tirk in û piştgiriya hinek dewletê Erebî mixabin ji dewleta Tirk re. Ew in kelem yê dihêlin hinkî şûn de bimîne. Lê piştgiriya navnetewî wek xuya dike ji raporên Emrîkî ya daxuyaniyên Tom Barak yê mumesilê ku serê sedê 180 derece hatiye guhertin daxuyaniyê wîn ser Sûrî. Te gava din jî behs kir mesela tu wê guherînê te gava din jî behs kir firqiya di navbera axaftina wî ya berê û a niha de mesela çi heye? Sedî 80 guherîn çi heye? Ya belê ya berê digot divê Sûrî dewletekî yanî navendî bê. Divê Sûrî dewletekî tenê Şamê werê îdare kirin. Federasyon ne mümkün e. Şamê ve girêdayî bê. Divê Hesedê xwe nehêlê kesên bixwazin tevlî hikûmet yanî eskerên Sûrî bibin yan ordî ewa Sûrî bibê leşkerên Sûrî bibê tev bibê. Niha ev nêrîn tev hatiye guhertin. Berî demekî bi hinek rojnamevanên Emrîkî re Washington Post bela kiriye berî çend rojekî Tom Barak xwe dibêje dibêje Sûrî wek dewletekî navnetewî nikarê bibê dewlet. Divê bi rengekî federalîzm tê de werê çêkirin. Ew xwe êdî devê xwe dibe. Ev e guhertina 180 derece ya di nêrînê wî de. Ya dî rapora rapora Pentagon ya herî giring ew bî. Rapora Pentagon tê de gotina federalîzm yanî ordiya federalîzm, leşkera federalîzm, cêşê federalîzm tê de derbas dibe. Ev jî tişkî nuh e. Berîn hûn nebûyî rengilê yanî madem wê federaliyet bê Hesedê wê di herêmê xwe de Hêzên Swêda wê di herêmê xwe de dibê jî ku demê pêş de hêzên heger Elewiya jî karî xwe bi xwe bi quwet bikê, xwe bigihînê ser hevdû, rêxistinekî bi lez û baz ji xwe re çêkin, ew jî hêzeke xwe ya leşkerî ava bikin, ew jî wê êdî wek hêzên federal heta yê leşkerî, wek dewletekî federal heta di aliyê siyasî de yanî ew tişta daxwaziya xweseriya demokratîk ji xwe ev bî berê jî ev dixwestin. Erê nav eşkere lê nedikirin nedigotin federaliyet lê navendî yanî dewleta navendiya siyasî. Ew jî federaliyet e, bi wî rengî dihate xwestin ev guhertin niho dinêrînê. Ji xwe berê Frensa piştgiriya vê tiştê dikê. Brîtanya ya ku bîyî alîkar bi anîna Colanî Şamê, niha ew jî hêdî hêdî nêrînê xwe dikorê, yanî di rojnameyên Brîtanî de yê Îngilîzî dişopînê, hinekî ez bi Erebî tiştna cih nade dibînim, sayît nade dibînim, ew jî nêrînê xwe dikorê. Heta nê bi Ereba de Siûdiye ya ku herî piştgiriya gelek Colanî re digirê, êdî wek xwe ya dikê ne wek berê piştgire ji ber giha bawerîkî ku ev rejîma hinê nikarî vî rengê enê berdewam bike. Yanî ji ber ku Siûdiyê dixwest rola wê wek ya Tirka ser vê rejîmê hebe. Lê hate xuyakirin ku tenê rola Tirka ser heye, ew Ferhat Xusirê, ew gotinê xwe dixusirê, lê ti rola wê tune ye, nikare tişkî bike, hikûmeta Colanî biya wa û tişkî nake, naxwaze tiştekî pêk bîne ku menfîetê Siûdiyê tê de hebe. Ji bo yekî her tişt êdî hêdî hêdî tê guhertin. Ez var dikim xweseriya demokratîk heger em vê jî bidin berevê xwe, ez wê jî dibînim ku pir zehmet e îro Tirk êrîşekî bikin, lê heger Tirk êrîşekî nekin xweseriya demokratîk wê bi wî rengî berdewam bike, piştgirîkî navnetewî tê de hebe, yanî jê re hebe bi rengekî xurt. Em ji bîr nekin niho gelek baregehên Emrîkî li Iraqê êdî vale kirin. Yanî ev di sê roj e Emrîka baregehên xwe ya El Esed jê re digotin herî baregeha wê ya stratejîk û mezin di hundir Iraqê de li gor şêwirme hinek kesên Iraqî dibêjin Amerîka hêzê xwe ji wê dê tev kişandiye. Ew hêzê ji wê dê hatîn kişandin tê belakirin. Roj ava heta niho ji roja Trump hatî axaftin hebî ku wê hêzê xwe bikişînê lê hêz quweta Emrîkî di rojava de belkî di aliyê hejmarê de zêde nabê lê di aliyê teknîkî de ji roja ku Colanî hatiye heta niho biye di qat. Hêzên Sûriya Demokratîk yanî perwerdên ser cûrecûr rengê şerên hewayî û şerên erdê û her rengî êdî dibînê ji destê Emrîkiya xwe yanî ji berê gelkî zêdetir ev tiştê hemîn têne kirin. Ev didê xuyakirin ku êdî wek piştgirîkî navnetewî yan hacetekî navnetewî bi vê xweseriyê ya ku dibînin şewqeke yanî wek kirîseke di hundir Sûrî de Sûriya ku ber tarîbînê diçê tenê ev der şewqeke yan çirîseke ji bo ku Sûrî bihêlê wek dewletekî êdî karibê carek dî xwe ji nuh ve ava bike yan ji nuh ve bi rêz bike bikevê nêv ewên navnetewî de. Heger xweseriya demokratîk herê ez bar dikim Sûrî wê vegerê vegerê bi hezarê sala şûn de êdî wê weke Efxanistanê lê werê. Niho tişta pêşiya wê de hinek durzî ne. Quweta wa jî pir zeîf e feqîr e. Erê Îsraîl pişta wa ye zêde û quweta wa ya leşkerî nîne. Lê hêza herî xurt ya dihêlê ku Colanî ew gavên mezin bero xirabînê, bero toraboratiyê, bero yanî dîn dîn daişkirina civata Sûrî bi tevahî hêza Sûriya Demokratîk e û nêrînên xweseriya demokratîk yê di herêmê de ne bi rastî. Gelek spas. Hevalê Xeyrî em derbasî meselê din dibin dereqê vê mesela têkiliya İsraîl tiştek bibêjî tu nebe em mesela Xezayê İsraîlê. Yani yani ya rast ji xwe ber Hüseyin berfireyê bas kir niha em ji bîr nekin ku Qesede yek ji wan endamê heftê duwêla ye heftê welat heye ku li dijî DAIŞê şer kir. Û Ava Hüseyin jî got yani di vê pêvajoyê de ev hêz hat perwerdekirin hem ji aliyê eskerî ve hem ji aliyê civakî ve û hê jî Ew hevkarî dewam dike. Hê jî eskerên ê Ewropî li wê derê hene, ê Amerîkî hene li wê derê, hêzên van hene, baregehên van hene. Tabi divê ev ya bê xuyan. Yani tenê bi polîtîkayên rojane divê em nexapin, civak nexape. Yani hinkî ji jor da li meselê birêne. Tenê li cihê ku dibîne li meselê binêrî Weke têkçûyîn tê xuyan lê tiştekî wisa tune ye. Li ser erdê tiştekî dê diqewime û li qada navnetewî jî tiştekî dê diqewime. Niha li Afganistanê. Pêkan bû. El Qaîde anîn desthilatê û Amerîka got tu civakê bi hev dizanin a niha civakê xistiye nava dojeyekê wisa halê wan hiştiye. Sibê roj nayê wê wateyê ku ev ê wisa dewam bike lê civak jî li hemberî wê neraziye û hem li hem netewî hem jî qada navnetewî îro têkoşînekê li hemberî wê desthilatê dimeşîne. Li Sûrî rewşeke wiha ne mimkin e. Ji ber çi ne mimkin e? Ji ber ku gelek netew hene destpêkê de ji me got. Yanî niha Kurd hene, Asûrî Suryan hene, Xristiyan hene, Elewî hene, Durzî hene, Êzidî hene, hemû ama bêje ji hemû miletên Rojhilata Navîn Ereb hene. Hemû netew îro li Sûrî hene. Esas li Sûrî Ev daxwaza ku Rêveberiya Xweser dike esas ji bo Sûrî giştî mirov kare bêje projeya sereke ye. Yek ya duduya jî niha hat dîtin Saddam çima têk çû? Saddam netewdewletekê bû. Baas çima têk çû ya Şamê ew jî netewdewlet bû. Niha cîhana kapîtalîst dibîne ku netewdewletek bi xwe re dikare desthilatekê faşîst an jî desthilatekê dîktatoryal bîne ku kare xisarê bide wan jî. Eva hat dîtin. Bi vê awayî Saddam jî çû, Esad jî çû. Gelo pêkan e ku dîsa desthilatekê wiha ava bikin? Ew jî ne pêkan e ji ber ku li wê derê wê alozî dewam bike, ew desthilat wê nikaribe bimeşîne. Yani wê nikaribe li herêmê dinan desthilatiyê bike çunkî wê qebûl nekin. Her kes mafê xwe divira dixwaze. Ew jî Pêdivî bi çi heye? Bi netewekî demokratîk heye. Yanî welatekî demokratîk heye. Bahsên got heta niha ev rêveberî behsa demokrasiyê nekiriye. Rast e çunkî tu eleqa xwe bi demokrasiyê tine. Tu eleqa xwe bi mafê mirovan tine. Yanî em destpêka desthilatê bidin. Wexta ku hat serkar me dît ku çawa serên mirova dîsa wek berê jê kirin. Hê jî rojane bûyer diqewimin ku nayê bihîstin ji derva. Li ser medya dijîtal viya li wê parve dibin ama nayê parvekirin. Zêde nayê parvekirin. Ev ya çi nîşan dide? Hişmendî neguheriye. Dîsa tiştekê dijî ez dixwazim lê zêde bikim. Mesela HTŞ erê vêga desthilat e. Lê di bin HTŞ de bi dehan tevger hene, rêxistin hene ku hinek ji wan bi Tirkiyê ve girêdayî ne, hinek ji wan bi Erebistana Siûdî ve girêdayî ne, hinek ji wan e bi welatên ê Rûsyayê ê wek Çeçenistan û Virdawê de girêdayî ne, Turkmenistanê ve girêdayî ne. Vana kom in li wê derê û komên hê jî tirsnak in. Yekî din jî niha tu çi dikî bike, tu bi çeteyan nikarî artêşekê ava bikî. Çima? Çunkî bingeha artêşê disiplîn e. Ev çete hemû temenê xwe di ser 20 salî de ne û heta îro bi rêbazekê ku sînora nas nake, ku mafê mirov nas nake, ku mafê însanî nas nake tevgeriyane. Piştî vê saetê tu kesekî 30 salî 40 salî nikarî bînî bi gotineke qaban bêjin terbiye bikî car wî bixî artêşekê. Ev ne mimkün e. Ev ya ji aliyê qada navnetewî ve jî tê dîtin. Ji bo vê jî ev gavê hanan rojane ne û demkî ne. Ev dem wê çiqas dewam bike, çawa bibe tabî nayê dîtin. Dîsa ser mesela peymana İsraîl û ew ê jî Colanê jî naveroka peymanê hêj nehatiye ragihandin. İsraîl esas sedema ku li li durziya xwedî derdikeve dibê li wê derê mesela destpêkê de gerek bê bîra me İsraîl ji destpêkê ve gotiye ku em desthilateke selefî li Sûrî naxwazin. Ji ber ku ji xwe re tehlîke dimîne. Êrişê derdora Swêda viya li wiya li hêzên Şamê kir ji ber ku dixwest ew ji bo weke sedem ewlehiya xwe nîşan da. Yani evana tev tê wexta ku meriv komî ser hev dike. İsraîl hêzeke mezin li Rojhilata Navîn îdî ku dixwazin li wê derê bingeheke xurt ava bikin ku ji bo wê talûke nemîne û esas jî proje projeya xwe birêxistin bikin. Ez bawerim pirsa te jî wê derbarê wê. Husên Ömer behsa gotina federalîzmê kir. Tiştek ku mereq dikim sibê du sibe wextê ku hêzên navnetewî di federalîzmê de israr bikin, gelo Rêveberiya Xweser çiqas amade ye vê pêk bîne? Wê demê peymana dehê Adarê wê çawa be? Heval Husên. Yani ji xwe federalizm li Rojava yani li erdê hemî federalizm e. Yani saziyên federalizmê Morkirin dehê Adarê ez behsa wê peymanê dikim. Ew çawa dibe? Yani wê demê mana wî namîne. Niha peyman demekî de hat. Yani nizam gor nêrina xwe dibêjim belkî baweriya General Mazlûm sadê sad pê tê yan rêveberên Xweseriya Demokratîk sadê bes yê min nêrîna min de ew hevpeymanî demekî dihat demê ku Xweseriya Demokratîk mecbûr bî yan jî HSD mecbûr bî wê hevpeymaniyê bi wî rengî îmze bike ji ber Barak Tom Barak ji nuh hatibî wezîfekirin ser Sûrî û ew jî dixwest her tiştî di heyvekî de lev bînê tişta ferz bikê bixwazê nêrînê xwe wek wek çawa birê me li Iraqê dixwest tiştê xwe ferz bikê yan ew bikê ew jî bi wî rengî ser mesela de çû. Ev hevpeymanî bi tiştekî genel hate kirin yanî wek heta Ew ê wên yanî xalên wê yek û yek û xalin gelkî vekirî ne. Her kes ji ser welê jî no Xweseriya Demokratîk bi rengekî didê xuyakirin nêrîna xwe ji xala re yanî naveroka wê. Hikûmeta Sûrî jî yan hikûmeta Cûlanî ya demikî ew jî bi rengekî dî didê xuyakirin. Ji bo yekê ev hevpeymanî ne tiştekî Yani xilas hatiye emzekirin mana wê biye suretek ji ji Qur'anê xilas nayê ew kirin na. Tiştê hêdî hêdî no ser erdê çêdibin ew in yê bingeh ew in yê bibin esas. Federalîzm herêmên Rojava herêmên Xweseriya Demokratîk ji xwe hatiye rûniştandin. Yanî rengê wê erê nav ne federalîzm e lê rengê wê rengekî federalîzmê ye. Eger hikûmeta Şamê qebûl bike, hikûmeta demkî ya Şamê qebûl bike ez bawer dikim wê gelkî rehet jî bê cih de karibin bi hev re sazînên hevbeş çêkin ku ev saziyên gerek e, hinek sazîn gerek e bi Şamê ve werin girêdan wê di demekî kin de bi Şamê ve werin girêdan û saziyê dî ji xwe wê karûbarê xwe di hundir herêmê de bikin, bi taybet jî saziyên em bêjin yê yê xwendevaniyê, saziyên îdarekirina meselên gel, saziyên em bêjin ceyranê ne, saziyên ev tiştê holê wê bimînin wek xwe tu guhertin wê zêde di wa de çênebê. Lê ev anê wê çiqasî heta niha wê werê pêk yanî em bêjin ev şert û mercên ku xweseriya demokratîk dixwazê bimînin niha yê heyîn bimînin wê çiqasî werê levkirin ev êdî ne bi hikûmeta Şamê ve girêdaye yanî ne bi Colanî ve girêdaye bi hikûmeta Tirka û danostandinên di navbera Îmralî û hikûmeta Tirka de ew ê çiqasî karibê gava vabijê ya qizinca bikî wê hinkî bandora xwe ya pir mezin di alîkî de bike ya dî jî rola Emerîka Trump wê bi çi rengî nêzîkî mesela bibe demê pêş de. Wek em dizanin ne xuyayî ye yanî miro nikarê bi rastî tiştê Trump demê pêş de bixwînê mo bizanibê wê çi bike çi neke heta no ne xuyayî ye. Belkî dîsa vegerê bêje na Colanî divê her tiştî wî werê ferzkirin û niho têkiliyê xwe xweseriya demokratîk qut bike bi Colanî re çêkê. Em ev beden miro nikarê ew bike lê li ser erdê heta niho Ti têkiliyên xurt tenê di aliyê diplomasî de, di aliyê siyasî de têkilî bi Colanî re hene, lê di aliyê eskerî de ev jî tişkine gelkî giring in gerek mo bizanibê. Wê rojê serokê DAIŞ'ê dawî wextê hate kuştin li bajarokê Itmê yê Idlibê, Hêza Sûriya Demokratîk yanî Quwetê Komandos yê yê HSD'ê bi leşkerên Emrîkî re ewa çû ew çalakî li wê dê kir, serokê DAIŞ'ê kuştin û hinek ji wayên pê re bi xwe re anîn û hatin herêmên Xweseriya Demokratîk. Yanî rola rejîma Sûrî heta niho têkiliyên leşkerî madem heta niho bi bi eskerên Sûrî re çêknekirine, Bêbawerîk pir mezin heye ji bo yekî wê mana xweseriya demokratîk, mazina hêzên Sûriya demokratîk wê wek xwe ez bawer dikim demê pêş de bimînê cihê baweriyê de wê berdewam bike ev tişta hinê. Lê heger Tirk gavnê em bêjin întiharî bavêjin bixwazin tiştnê bikin li hember ew ê ji xwe ew Vêca mirov dikarê alîkî dî şorove bike ser tiştî meselê baxê. Hesen Ömrüm me mala te ava ji bo van şîroveyên te hevalê Xeyrî ema nîv deqê me maye em weşanek zindî heye mecbûr. Nîv deqe yanî tiştek. Tenê dikarî xatir bixwazî. Gelek spas yanî nihayetine siyasetek tê meşandin û gel jî li wê gorê xwe amade dike, li wê gorê xwe birêxistin dike. Helbet bazar pir mezin e bi rastî. Pirsgirêka Kurd ne pirsgirêkê rojeke du rojê ku mirov hema bê ha ha çareser bibe. Niha Tirkiye jî mesela di vê pêvajoya çareseriyê de jî dixwaze vê meselê taybetî bi kar bîne. Bazar pir mezin tê kirin û li hemberî vê bazarê jî polîtîkayekî pir baş tê meşandin. Ez dibêjim ew ê dîsa jî wê gelên herêmê bi ser bikevin. Mala we ava Husên Ömer Herêbî Xeyrî Çelîk Mala te ava Temaşevanê cem xatir ji we dixwazim bi hêviya rojên xweş azad dem baş.